Dem baş temaşevanê me hêja, îro em wek ekîba Rojava TV em û ekîba xwe derbasî taxekê bûne, taxa Enteriyê. Îro em mêvanê malekê ne ji vê taxê, bêjin mala Ciya Elî. Ka em bi hev re nas bikin xwarina vê malê çi ya û çawa tê çêkirin û ji kîja çandê hatiye. Me re bin heta dawiya xelekê. Belê temaşevanê me hêja, ka em îro bi hev re mêvana xwe jî nas bikin. Mêvana me kî ya û ji ku derê hatiya û xwarina wa îro çi ya? Belê Yadê tu çawa yî? Hûn sax be ser çavan. Sax bê Rebî. Yadê dikarî xwe bidê naskirin? Navê min Hindirîn Mihemed Selîm e, ji Taxa Enteriyê me, ez tê naskirin bi Ciya Elî. Ser çava ehl û sala. Yadê em dikarin nas bikin ji te çend salê te tu li vê taxê? Xwedê em ji destpêkê wextê em zarok bûn ji xwe mala bavê me wana li vir bû, mala hevjînê min jî li vê derê ye. Em li vir çêbûne û li vê derê mezin bûne li vê taxê û em li vê derê jî zewicîne. Malê me li vir in yanî em skanê vê derê Enteriyê ne zaroktî heta nihakê em li vê taxê. Yanî ez dikarim ji te nas bikim ino tu hê tu derneketiye ji derveya Enteriyê. Tu her tim yanî hem zaroktiya xwe hem Piştî tu zewaca xwe tu giştî tu li vir derê qedandiye, tu janteriyê di qedandiye. Ya de çend zarokê te? Dê pênc keçikê min ne du kurkê min in. Maşallah Xwedê aş te re bihêlê Rabbî. Ji xwe ya em dikarin ji te nas jî nas bikin îro roj berhema distê te çi ne? Yanî her dayikek îro berhemeke wa heye, her dayikek bêjin textortiyeke wa heye ji ber destê wa dirê. Ya te textortiya te çi em bêjin? Xwedê wilo ne ew textortiya wilo zêde bes ema wek qinyat wek qenaetekê yanî wilo kesin mesela mirovê me bin cîran bin derdorê me bin wilo nexweş dikevin tedî wek dibêjin jehrî yanî mesela jehriyê wana ke nexweş bûn yanî wilo wek qinyatekê wana tên cem me mesela ayatin tiştin wana hene yanî em dixwînin ser serê wana kê yanî ew jî qey cem Rebbil Alemîn e qinyata wana kê pê piçkî baş dibin yanî baş bin bê em baş dibin yanî em tên cem ciya Elî yanî em baş dibin. Tamam ya dê em li vê derê berhemê destê te ji xeynî em bêjin jehriyê çi heye? Xwedê barê em wextê destpêkê wilo em keçik bûn em di malê de bûn û heta em zewicên jî em carna ev lefahî bûn ev bantê keçika bûn wanakê ev kenze meselen ê malê yani ne ji bo firotinê me ji wan re wilo me alîkar a ser di sîxa me ji war çê dikir ji keçika re çê dikirin meselen ji keçikê malê re ji cîrana re ji ehla re ev ê kesk û sor û zer lefahî wanakê me ji war çê dikirin. Ê bes vê fetê wilo piçkî bi rastî em jî kêm kiriye. Ji ber piçkî tenduristî piçkî zehmet bûwa ne weke destpêkê ye. Saxbê Rabbî a. Ya dê em dikarin ji te nas bikin îro roj hîna ew rihê cîrantiyê di nav vê vê taxê de heye. Rihê berê heye meselen berê de kesekî cîranekî xwarinek çêkiribane illa tasek derxistibana cem cîranê xwe belav kiribana. Ya ew hare sax meselen dihatin meselen rihek bû malek bû dihatine naskirin di wê harê de. Ê ev rihê hanakê tu dibêjê deman ana de heye. A bi Xwedê heta niha jî di enteriyê de heyne ev tişt heye. Yanî ew rihê yanî cîrantiyê wan heyîn heye mesela Xwedê nekê nexweşiyek tiştek şewatek malekê tiştekî ev eda dûr ji va da çê dibin mirî çê dibê hîn jî ehlê harê mesela xwe kom dikin alîkariyê wana kom dikin çî dikin didin hevdû mesela xwarina wê malbatê çê dikin. Em bi xwe meselen du roja sê roja em li cem malbatê dimînin em alîkariya malê dikin heke em bin heke keçikê me bin yanî xort alîkî dibin konê ê zilama de û keçik jî dibin ê dayika de yanî alîkarî heye heta niha enteriyê marûf e yanî berî niha bi şîmeta xwe wana enteriyê tê naskirin yanî. Hûn ana di wextê ana de hûn nanê tenûrê nanê sêlê em bêjin hûn çê dikin di malê xwe de. Nav xwedî vana kêm nîne em îca hestênin. Ji ber tenûr weqt jêr divê û û kedek jêr divê û tenûr cihê tenûr wana meselen dû e û ev tiştê wilo kêm bûne yanî. Eva nekê na bi rastî em va tişta na ya sûk heye alem wek tişt bûne rehetî. Bêjin meselen mînak niha hinek gelek dayikê me hene temen mezin in ema dibêjin tiştê ku berê me çêdikir ser destê xwe bi tamtir bû tama xwe bêhtir hebû. Ji a ana bêhtir. Rasa dayikin hene yanî heta niha jî dibêjin mesela dibê behsa xwe dikin. Wextê eyamê nanê tenûrê wa çêdikirin, nanê sêlê çêdikirin, digot mêvanek dihat ardê me ji malê bû, tiştê me li malê cehez bûn. Me ji wan re em me hevîrê xwe dikir, em nîv saetekê me nanê tenûrê heke ê sêlê ba çêdikirin rast e ev tiştê hanê. Yanî belkî di malna de jî heta niha hebê. Yanî dayikên hene heta niha belkî vî karî dikin. A bes wek di cîlê me de bi rastî yanî kêm e ne weke berê ye. Yanî a ew tişt heye. Yanî belkî ma malbatên hene niha tenûr di hewşê we de hene em carna ziyaretin wan hene hîn tenûrê wan hene. Dibêjin em carna dilê me çi em ji bo malê ji bo zarokan em ji xwe re çêdikin yanî em naçin ê hezir nayênin. Belê temaşevanê me ji bo ku em ji mijara xwe îro dûr nekevin em dikarin îro ji yadê nas bikin xwarina me îro wê çi çêkê ji ber ku em dibînin gelek tişt deynane pêşiya me em nas bikin îro xwarina me wê çi bê. Xwedê îro me xwest em ji we re diyar bikin em şamboreka çê bikin. Ev jî çendeke me kevin e te dît diyar ev wek Tirk şamborek ev tiştê berê ne. û mehîr jî mehîr jî te dît ew jî çendeke kurdî ye ew jî kevnar e me dixwest em vê nakê ji we re pêşkêş bikin Tamam. yan bidin xuyakirin. Tamam. Ya dê ka em bi hev re xwarina xwe ana hazir bikin. Em bêjin şamborek çi û çi dikete nav de? Şamborek pîvaz dikevin nav de, goşt dikevin nav de, pêş xwe bexdûnis wana dikevin nav de, xwê û biharatê got bikevin nav de. Û ji xwe ard ard hewna me stiraye me cehiz kiriye me hezir kiriye. Yenî ev tiştê û qelandin wana zeytayê na wana baş qine hinek dişewênin hinek diqelênin. A û mehîr jî ji xwe me danê xwe cehiz kiriye me masê xwe jî hezir kiriye ew jî mehîr û dana tevlû hev dikin û çê dikin. Em ana niha em em xwe çika xwe hazir kin danikê xwe hazir kin. Em ê niha xaza xwe wana pêşî pê bixin. Em ê ji xwe niha ji xwe goştê xwe pîvazê xwe wana em ê em ê biqelên nav hev de pêşî. Me zeyta xwe berdina beroşa xwe. Em ê goştê xwe jî niha dûra bixin nav demê raqelandî bikin. Yadê niha doxtê ana de kes vî goştî nema zêde bixaxênê. Em Yani bilaxas ev cîlê me ana derketî. Ev goşt kêm kêm tê xwarin di wextê ana de. Bêhtirê xwe bi goştê ferûca têne rexbandin. Rast e ew goştê ferûca ji ber ew zû dikelê jî. Yanî ew na wilo tê kelandin. Ev na jî bes ev na tamayê xweştir e jê ferûca. Te di goştê ê heywana xweştir e. Ne wek ê ferûca. Erê piçek wilo yanî belkî çend deqe bimîne heta çê bibe, heta bikewtê, heta Çê be bes ama tama wî na jî ferûca xweştir e bi rastî. Ya dev çend salê te tu vê derê diye? Ji wextê yanî ez zewicîm ez hatime vê hewşê teqrîben sih sal belkî. Maşallah. 1991 ez bêjim 91 el zewicîm. A ez qederekî di nav mala xezûrê xwe de ma û dûr ez hatim vê hewşê 26 sal teqrîben 27 salê min ez li vê derê me. Maşallah. Yadê zarokê te giş li vê derê ne? Aa, elhamdulillah li vir in keçikan ku em tenê derketiye em zewce li Almanyaya bes êdî li vir in cem min e. Yadê nihakê rojê îna xweşbûna roja înê çî ku dayik bi zaroka re salê kombûna hemû ka rojê îna çê dikin. Ji ber etlê hemû kan hemû pevre kom dibin wê rojê xwarinekê çê dikin. Em bêjin li cem we jî ev heye. A li cem me jî li bada heye meselen xwarineke wilo xerîb meselen çê bikê zarokê xwe dawe bikê tên yanî tên mala em carî wilo bûn mala bavê me jî cem me bûn taxê de bûn û ciya me xwarineke çê dikir bakira me digot îro werin cem me bixwin. Yanî em jî wextê xwarineke wilo meselen xerîb bê em carna meqlûbê bê meselen wek rovî tiştine wilo çirine tişt xwarine giran yanî me zû de çê nekiribê em çê dikin em dibêjin zarokan em divê werin. Erê. Ez ziyade ez pirs bikim niha li vê derê mesela roja xwarineke gelkî giran çê dikin cîranê we têne dora we alî we dikin. Xwedê ne ew kombûna wilo gelekî bes wextê mesela tiştekî mesela piçkî nerehet bê xwarineke wilo giran çê bikî tu karî bêjî wana ew na tên yanî destekê didin yekî bi rastî cîranê me. A cîran yanî xwedê dorê me baş in yanî em bikevin tengayîkê de bi rastî tên. Min ha pîvazê xwe jî bavê ji nav goştê xwe. A ji bo piçekî ew jî di nava da çê bibin. Yadê tu pîvaza bêhtirî ji goşta goşt didêne yan tu goşt bêhtirî pîvaza didên? Xwedê na na pîvaz hindik in goşt pîvaza gelek goşt gelektir bê ji pîvaza a. Berê dihat berê goşt bêhtir bû pîvaz kêm bû. Ema doxtê ana da goşt kêm e pîvaz pir. Rast e belkî berê heywan ji malê bûn yanî. Elimê heywanê xwe mesen digurandin, ji xwe re goşt dihlandin, kezidandin, çê dikirin. Ê gor wilo gor wê yanî aîla wanan kê zarokê wan şexsê wanan kê li gor wê na goştê wan hebû. Ê ema niha ne wek berê ye. Yanî wilo weda belkî zehmet e. Ne ew dem dema berê ye, heywanê ye alemê kêm in, nîn in. Ji ber wilo yanî însan gor zirofê xwe yê malê. Her kesî gor zirofê mala xwe. Ya dê ê te jî heywanê te yê malê tune ne. Ez dibînim hewşa te heye, gul û dar û her tiştê de hene. Yanî ê heywanatê te jî tune ne yê di malê. Na na min tiştek xwedî nekirî heywana. Ya dê tê biharatê xwe jî bixê. Piçkî pîvazê me pîvazê me wilo piçkî nerm bibe. Tê çû çi bixê nav de ya dê tawa bilê te çû çi ne? Xwedî xwe ye derman e bihara filfil eswed e. Ev biharat dibêjin seba biharat nav de xweş dike û mihemera jî em ê dawî bixinê de. Ya dê tewa bila ser destê xwe çê dike tu ca histênê. Xwedê îsotê sor carina em ser destê xwe çê dikin û nenayê wan ser destê xwe çê dikin bes tedî nena nakevê nav de. A ev kemûn û kema kemûn em bi lib ji xwe re tênin em li mekînê li malê em mekînê dikin em ji xwe re cihizênin. Belê. A got heb got nebin em ê hazir dikirin. Şimdi basa ber şormeli. Muhemera jî berdine nav. Muhemera jî li tamayê nan xweş dike. Sor jî dike. Hesab wek ku hinek tûj dixwazin hinek naxwazin tûj muhemera. Erê hinek medewa têşin. Hinek naxwazin gelekî berdinê. Xasatan em karin bêjin wek cîlê me ana gelekî medewa nakê. Yani çi xwarinê jî dixwin medewa. Sedema vê tiştî çi ye ya dê? Ê Xwedê sedema vî tiştî. Dayikê me berê bavê me ê kevin digotin digot berê em nexweş nediketin ji ber me tiştê. Ê tebîî dixwarin. Yani duh ron ji malê bû, ma ji malê bû, nîvişk ji malê bû, panîr ji malê bû. Heme tiştê wan e. Ama niha tiştê cahiz derketine heme mielebatên cahiz in. Yani gelek ji wan nake ji ber wilo. Yani carna ku em ê me kevin ciyê me û bavê me me digot wela mesela em vê xwarinê naxwin vê naxwin digot me awa tiştek nedîtiye di emrê xwe de. Got tiştê berê dîtibana we niha wilo nedigot. Rast. A yani tiştê me heme ji malê bûn, hazir bûn, cahiz bûn. Derdê bexdûsê. Tawî dawî me bexdûsê ber berdnê de. Tu bexdûsa xwe jî di nav goşt de diqelênê wila te tafênê nûka tu. Hewlo niha kême gaz kême piçkî berdnê wilo di nav de wilo dakeve û me bitafênin. A bes a. Tamam. Ji bo ew tahma wê nakê bexdûn jî kevê nav de. Wilo tahmê didê de xweş dibê ji bo nav û hinek naxin nav de jî gelek wilo Naxin nav de jûro bûye bes heman ji bo tama wê nav xweş dibe ma ez gelkî. Bêjim basa ber gelek nava gûs nav de nebe. Ew niha niha cahiz e. Em ê gaza xwe bitefênin heta wextê ku em dest wa bikin bi qelandina wan nake. Eya dê em sifriya xwe ard bikin. Hinekî me lê bireşênin. Ji bo binê ve. A ji bo bes neleziqin heta ev jî piçkî bicem dê. Em karin vê piçkî bicem dê. Em balakin vê sênîkê em Divê piçekî werê cemdê ji bo ber hevîr neqetên. Ji bo çi piçkî bi cemdê ji ber nû me ser gazê daxistiye. Vê hewa lê xê piçekî ew bi cemdê. Hûn dîsa bala bikin sênîka xwe. Ber hinek beroşê de bimînê. Çend deqanê bimîne bi cemdê. Jî ber bi cemdê biçikî ji bo mêşxwelê negirin. Ya dê bidim ez li av bikim. Ez cemdê. Cemdê kevçî lefxim. Heta ez çend guloka sevîrê xwe biqetaynim. Mê biqetînin mê bikin gulok. Mê deynim ji bo xatirê çend deqa bimînê ji bo xatirê go werê Ya dê dema hûn hevîrê xwe dikin hûn çend deqa dihêlin hevîrê xwe? Yani hûn distirin. Erê hûn distirin hûn çiqasî dihêlin? Bere çiqa bimîne tirş bibe baş e. Ji bo xweşik şabarokê me xweş neqetin. Ha. Çend saetkî bimînê xem nake ne mişkile yanî adî ye. Dikarî de bi dest xwe re jî çê bikê. Ha. Dikarî dest xwe re jî çê bikê dikarî bihêlê. Te ana xarika çê dikê? Em ê wilo bihêlin wilo çend deqekî ji bo xatirê xwe berdin. Em ê dûra wana fehm bikin. Em ê niha dest bi wana bikin, em ê hevîrê xwe pehn bikin nihakê. Ji xwe re pehn bikin. Ji bo em de şambarekê xwe bikin, em bikin qalibê xwe de. Bîrê zêde têne terafkê ne mişkile ne ma dixin nav de ji bo hişk dibe. Ev nema dikeve nav de û nema çê dikin? Na nerm bê dixin nav de ama hevîrê me heye em naxin nav de zêde em naxin nav de ne mişkil bes. Ya dê win di zarokiya xwe de tu çûyî pûşma pûşwana? Wallahi min negihane em tiştê wilo nekirina. Yanî em çûk bûn û em dûra çûn medresa bi rastî. Pûş ma pûş wana em negihanî de erê ciyê wan ciya min xwehê min bavê wana bir ev tişt kiribin. Me dîtiye yanî me pûş dîtiye nebû me nedîtiye bes ema em neçûn. Karê nekî qela xwe zarokiya xwe bikê. Zarok bûn em li vê derê bûn bavê me dişixulî bavê me berê te dît ev çol hebû. Wek niha mesel mûsim hebû, eyamê mûsim wa de diçûn hemal bûn yanî ji xwe re dişixulîn. Destpêkê wan pêşî erdê wa hebûn mala kalkê wanakê heywanê wa tiştê wa hebûn bes em negihanê de ême em negihanê ema bavên wana wilo carê ji me re dişixilîn got heywanê me hebûn pezê me hebûn me pez xwedî dikirin me çî dikirin bes wela em negihanê de bi rastî me nedîtin me pez nedîtin yanî Em wilo zarok bûn ciya me du meh sê meh wilo danîn malê ji me re ji bo xwarinê xwarina me. Bes ew heywanê wilo zêde û ew pez û û xan û ev tiştî wilo bi rastî welleh me nedîtine. Yadê em bêjin weke dema wey berê de tiştê wey malê ji malê hebû mesela niha ki bi wextê mûnet dayikê me hemû mûnet çê dikirin pîvaz hişk çê şîn çê çandin. Em bêjin ev pî sîr diçandin dikirin sîrik mesela panîr tiştê wilo tanî dikirin mûnet bekdûz çê dikir. Cem wa mesela em bêjin we çi û çi hazir dikir ji bo mûnetê xwe. Ya win weka mesela niha kê di wextê halî de kes nema qasî mûnet jî çê dike bi rastî. Ê cahiz hatin derketina a. Nane wela wextê em zarokîtiya xwe de Tiştekî me di malê de nebû bi rastî. Tiştê wilo çandî hewş nebû. A hewş nebû. Çend heywanê me hebûn wana ciyan wana ke ji xwe re xwedî dikirin ji bo mast û derna dikire panîr ji me re. Ama wek tiştê dîtirê hemê sûkê bûn yanî bi rastî riya me ew rê ew rê nebû. Riya wilo mezin gotibêjî tu herî sîra û pîvaza û tişta biçênê û tu deynê na. Na tiştê cahez danî. Me sûka dikirîn me danîn û Me çê dikirin. Wa mûnetê xwe çû çi çê dikir yadî? Yani ana tu wek dayikekî tu mûnetê xwe çû çi çê dikê ji bo ji bo mala xwe? Tu mûnet çê dikê tu çê nakê? Belê wela em çê dikin, em mevdû çê dikin, em îsotat kes dênên, em xiyarat kes dênên, encûr wextê eyamê wa hebin meselen em ji xwe re kes dênin. Yanî bi rastî kes ew tiştê wek berî nema nema kes xwe pê têşînê. Ca wa salê ha bi rastî heta va bacana jî me carna çê dikir. Ên ha tiştê cahiz derketine em jî em diwa tiştê cahiz hene. Bes ema wek mekdûs û panîr wana em dikirin ji xwe re û em li malê çê dikin em dihlênin. Tiştê niha bêjim tiştê cahiz tema xwe wek tiştê malê. Na wallah ê malê xweştir. Ana ciya min tiştina çê dike dibêje dibêje tiştê tiştê malê xweştir ji ê cahiz. Erê rast e ne dibêjim te yanî mekdûs em ji derve dikirin em malê ji xwe çê dikin. Îsota mesela em tênin em ji xwe re dikezidênin em xiyara tênin em dikezidênin. Milûxiyê derketiya va sala aya milûxiyê çê dikin alem. Milûxiyê çê dikin ji xwe re dihlênin ji bo di rojî de mesela tu carekê wilo xwarinekî xwe çê bikî. Tirozîna ev tiştê wilo nesîr mûnet em dihlênin. Pîvaza mesela mûnet em dihlênin. Aha ev tiştê wilo. Tiştê yanî ê helal hazir ê go cahiz ev in. Bi sönî em dikezidên em bi rastî ji xwe re dihlênin. Yani hûn mûnetê xwe salê çê dikin. Ha elhamdulillah. Çê dikin ji xwe re tişt miştê kitek ê kezdandinê wana em ji xwe re dikezdênin em deynin malê. Yani em xwe jê mehrûm nakin. Belê ez bawerim tu karekî jî dikê ji xeynî mala xwe. Ji we re karê derve jî em dikin. Erê. Cem hevala jî em kar dikin. Çi karê dike yarê? Destpêkê em wek lijna xidemî destpêka ku komîne û hatin avakirin. Em çend sala em di lijna xidemî di komînê de me kar dikir. Piştî wê min rêveberiya komînê kir teqrîben şeş sala. Piştî yanî ji destpêkê bi rastî em nav kar û xebat de ne. Dûre piştî wê piştî komînê em bûn PYD, rêveberiya PYD di daxê de. Ew jî min çar sala kiriye. Û niha jî em meclis in. Tedî meclisê taxa hatine avakirin. Erê rast. Em meclis in. Wate gelkî ard lê nekir jî ji bo tê qilandinê da û ardê te pir hindik bê erê. Ji bo Ya di pê re dilezxij Erê hinek wilo carê rajiyê de siber wilo hindik bê. Ji bo wextê tê qelandin ew ard nav wê de neşewitê. Karê û qasî asê jinekê berê me bi desta çêdikirin ji xwe sênîk danîn û qedeha sênîka çêdikirin. Yani wilo Çawa yani qedeha û sênîka yadê? Yani mesela wek niha ev çêdikirin bes ne wilo ev niha biçûk in te dît wek qalib derxistina qaliba carê ê berê ciya wana keşanbarok çêdikirin wilo blokiya mezin bûn. Mezin bûn û pehn dikirin wek niha pehn dikirin çê dikirin hema wilo dikirin me dixistin dankê xwe me diberda nav wilo dikir mesela hema dankê xwe rast dikir ne ha wilo me danî dur aha me wilo lê diqulibandin aha wilo ne Vê dixwestin destê wilo hewlo ya tê wilo kirbana mesela tê wilo bi destê xwe hewlo kirbana ya mesela sênîkek tiştek me tanî wek sênîk qedehkê mesela Me wilo diqusand. A wilo me diqusand û çê hewlo. Dûre vice me bi dista hewlo dikirin û danî me zê wilo mezin jî çê dibin. Mezin yani bes ama kin hakî ez bêjim belkî yê wana wilo qalib belkî xweştir e. Ya de çi ferqî ya ana xidra ana û a berê heye? Ê berê sihîtir bûn nizanim qey li gor tebîetê bû li gor xwezaya tebîetê bû nizanim ama ên ha Heme wek kîmawî ne. Yanî tehm ji wan nayê, xiyara tênê tehma wan nîne, ti bacana tênê wilo ne, heta bexdûnisê. Bê tehm in yanî. Wilo tehma wan e nizanim. Wek dihesin yanî ne wek tiştê berê. Nizanim ê berê hema wilo tehmeke wê na bêhtir e dibê qey hebû. Wilo me em zarok bûn me karîbûn yanî wilo bavê wana ciya ma ku xidra tanîn me wilo ji xwe re hûr dikirin me dixwarin. Tehmê wan xweş bûn. Ev xwedê niha ne wek ê berê ne. Nizanim a. Ya dê em bêjin wek vê xwarina şam beroka te her çend roja çê dike? Her car carna wilo meselen demek neqebayê diçê meselen zarok daw dikin dibê kanî em ji xwe re Yani demeke dirêj win çê dikin ji ber ku xwarineke pir giran e rastî. Her demek dirêj bi rastî ew jî û kutilk jî wana tiştê wilo yanî weqt bi rastî jê re divê û yek tenê meselen belkî ji heq newê der a yek di do alî yekî bikin. Zû zû çê nakin bi rastî a. Tu kîja karî ji va kara tu xweş bînî yanî tu karî vî karî kîjan ji va kara ji te re wilo tu bi hezkirin dikê diha bêhtir. Wala karê me ê rêxistinî jî bi rastî me ji dil û can em tevlû bûne. Em hezkirina me jê re heye bi rastî. Ji ber em dibînin me dîtiye di di vê sewra Rojava de me dîtiye û ev qa te'b û ked û emed û xwîna va şehîda bi rastî em na yanî em em naxwazin em jê qut bibin yanî. Rast. Ha ber kar û xebat de yanî em dikin. Yanî em belkî çiqasî em bikin jî ne himberî nuqtek xwîna wa keçik û xortê me bê, şehîdê me bê. Ê dîsa jî em karê xwe em dikin yanî karê xwe em ji xweş tiştekî kêmanî em naxin rixê kar de. Ema li wir jî em tên malê jî em li malê jî xwarina me, şixulê malê, zarokê xwe em îdare dikin, em xwarin dikin, em şûştin dikin yanî em dibê tiştekî em kêmaniyê em naxin rixê kar de. Yîne qeva karê me derve û ê me yî rêxistinî û wek tenzîmekî ji me re heye bi rastî. Em karê xwe em karê xwe jî dikin û hem em tên em mala xwe jî îdare dikin û em malbata xwe jî îdare dikin û zarokê xwe jî îdare dikin. Ji xwe niha em bi dawî dikin. Piştî wê nake ji xwe me qelêne. Ji xwe îro me şambarokê xwe jî xilas kirin. Li vê dê li aliyekî yadê şambarokayê biqelênê û ez ê li aliyekî dî mehîra xwe hazir bikim. Ya dê çiqasî xwê berdimê? Hesab الرغم yani hinek hişkelê dikin hinek hişor dikin yani. Hinek dî jî berdî de û bes. Hinek ji xwe sîra jî dixin nav da û hinek naxin hinek ji behna we azin û hinek dixwin. Yani di ber xwarinê de em sîra hazir dikin em dideqênin em dideynin. Ê ku mesela bixwazê bixê nav mehîra xwe de Dirajê hinekî di sênîkê de ne baş qine li ber din nava û ê ku nexwazî jî bê sîr tê xwarin. Ême me bê sîr ana çêt. Ber bê sîr. Hinek dibê tama sîrê di nav de xweş e û hinek ji bêhna wê na jî aciz in gelek naxwin. Neqla ewilî ya ji ber wilo piçekê tawle wekî dî xwe li ber neqlandinê nagire. Cara ewilî ku dixê nav bada çikî hinek dixwazin lo sor jî û hinek naxwazin gelkî biqemirênin. Ha. Hadi hinek jê ew dikin, hinek jê di nav em bêjin dişewêne. Ha. Bê bê zeyt. Ha. Ha bê zeyt Sêlê de ji xwe dişewênin ev şewayê mariya wa hebin ji xwe di wa de cahiz dikin. Bêjim wilo sorbûnayê na baş. Belê yadê ji xwe îro xwarina me bi dawî bû. Xwarina me jî mehîr û şamberok in. Destê te sax bê. Destê te sax bê. Îro em gihana te kedeke gelekî mezin ber me de da. Îro em weke ekîba Rojava TV em bûne mêvanê te di vê malê de. Sax bê Rebî. Sax bê. Gotina te dawî ji bo temaşevana. Ji xwe em jî sinata we jî xweş. Ji ber hûn jî kedekê amedekê dikin ber vê berhemê ku hûn didin. Hûn didin xuyakirin yanî ino ji milet re ji ji dinyayê tebayî re ne ji milet re jî ino hûn turasê xwe ji bîr nakin. Hûn pay turasê xwe kevnare jî ketina hûn dayika ziyaret dikin hûn malbata ziyaret dikin ji bo xatirê va xwarinê ku eserî çê bikin ji bo milet jî bibînê yanî hîn çenda me heya me çenda xwenda nekiriya hîn jî ev çend berdewam e di jiyanê de di mala de. Yani civakê giştî de yani hîn jî heye heta weke niha. Dîsa jî em dibêjin hûn jî ser çava hatin. Belê adê destê te sax bê. Careke dîtir belê te meşevanê me hêja ji xwe em jî gihane li vê dê dawiya xeleka xwe ez bi hêvî me xwarina me bi dilê we jî bê bimênin di kêf û xweşiyê de heta xelekeke nû.